Li Colemêrgê van rojan kelecanek cuda û rengîn heye. Sedem jî ew e ku cara yekem e Pêşangeha Çandê ya Colemêrgê tê lidarxistin. Di vekirina pêşangehê de parêzgarê Colemêrgê Îdrîs Akbıyık jî tê de gelek rayedarên dewletê cih girtin. Di pêşangeha çandê de berhemên rengîn ên ku çanda Colemêrgê nîşan didin tên pêşandan. Gelek jinên Colemêrgî yên ku di fêrgehan de hînî çêkirina berhemên keda destan bûne derfet dîtin ku berhemên xwe nîşanî xelkê bidin û her wiha ji wan re bû deriyek ê debarê jî ku Emîne Ozkan jî yek ji wan welatiyan e. Fuara me li Colemêrgê vebû em gelek pê keyfxweş în. Berî niha sergî me dikirin her sal carekê qatqiya midûrê me yê halka eğîtîmê me sergiyê dixwe xebitînandine pêş çav. Ev sale fuara me hebû em gelek pê dixweş în ku fuara me jî heye. Qîzê me dixebitin bi aîla xwe qatqiyê dikin difiroşin, bebeka difiroşin. Falînan firoşin, şala difiroşin, gelek keyfa me pê têtin. Di pêşangehê de amûrên jiyana rojane yên berê û cil û bergên çandî ji aliyê serdêrên pêşangehê ve gelek hatin ecibandin. Yek ji beşdarên pêşangeha çandê Şemseddîn Demîr amaje kir ku dema pandemiyê de gelek demê wî yê vala çêbû û derfeta wî çêbû berhemên çandî çêbike. Lazim e yaşantiya xwe yê berê piçe canlandırmışken Baba pîr me çi çêkîne, çi kirîne, tar û mara ji kereserî mîna ew çêkirin. No ne cencer heye, kişre heye, kûle heye, el fenerî, çiroyê berê hene. Yanî ew ne heme me ewo dîtir kirîne, min çêkirîne. Çi ku yê gîdeceke xwe nezanî, geleceke xwe nizanî yê nû bide tê de. Yekem pêşangeha çandê ya Colemêrgê dê ji bo kesên ku bixwazin serdanê bikin heta bîstê Hezîranê jî vekirî be. Welatiyên Colemêrgê jî daxwaz dikin pêşangeha çandê ya Colemêrgê bi awayeke rêkûpêk her sal were lidarxistin da ku ev yek sûdê bide danasîna bajêr jî.